Sermaye berfe şirîne vekerî Sermaye berfe şirîne şîvekerî Kuç kubra dostu heval xanî sermexelî Kuç kubra dostu heval xanî sermexelî. Hey hawar, hey hawar, ev çi herdêje. Hey hawar, hey hawar, ev çi herdêje. Ev çi êşe kes nahêje, dinya pêgêje. Ev çi êşe kes nabêje, dinya pêgêje. Xwîn dibarî ji ewra dayikam bin kevre. Xwîn dibarî ji ewra dayikam bin kevre. Kalo bir birindara zarok nevire. Kalo bir birindara zarok nevire. Hey hawar, hey hawar, ev çi herdêje. Hey hawar, hey hawar, ev çi herdêje. Ev çi wêşe kes nahêje, dinya pêgêje. Ev çi êşe kes nabêje, dinya pêgêje. Hey hawar, hey hawar, ev çi herdêje. Ev çi êşe kes nabêje, dinya pêgêje. Erê temaşvanên hêja, nîvanên delal, hûn bi xêr hatin ser ekrana me Peykan TV. Îro em ê dîsa bi nîvanê xwe delal re, bi nîvanê xwe dengxort re, deng hêja re, deng bilind re em ê rewşa erdhêjiyê biaxivin, em ê mexdûrê erdhêjiyê biaxivin, em ê li ser proja Peykanê her kesek derêxe ji mexdûrê erdhêjiyê re vekin em ê biaxivin. Te dî em va bernamana jî va ku erdhêjî çêbiye em jî va bernamana tînin ekrana we. li mala we dibin nîvanî. Heya niha pir kes teve bernameyê me bûne. Pir kesî piştgirî dane proja Pêkanê. Îro jî hunermendê me yê Anatoliya Navîn yê vi me re bin, yê hestê xwe bêjin, yê strana bêjin, yê bibin tercîmana hîstê maxdûrên erdhêjiyê. Careke din hûn bi xêr hatin ser ekrana me, ez ê niha nîvanê xwe bi we naskirin bidim. Nîvanê min ê yekemîn mamosteyê hêja bi rastî jî belkî Kurdê Anatoliya Navîn bi stranê wî mezin bûne, bi stranê wî belkî jî Kurdî êfsîne. Hozan Piço. Hozan Piço. Merhaba, spas. Merhaba, tu bi xêr hatî. Xêrlê we serê. Spas. Hunermendê me yê duyemî ji welat da heval hunermendên hêja, dengbilind dîsa bi dengê xwe zelal histê me bîne ziman bibe tercumana histên me hunermend Genco. Heval Merhaba Figen. Merhaba. Şev baş tu bi xêr hatî. Xêr Dîsa hunermendekî me hêja me bi qilîba wî jî bi rastî bername vekir. Hunermendê hêja Halîs Köprücü. Halîs heval tu jî bi xêr hatî. Xêr ser çava îvar baş. Îvar baş. Gelek spas. Spas xweş. Hunermenda me hêja bi rastî jî li ser televizyona li ser sosyal medya hûn hemû wê nas dikin, hûn hemû dengê wê otantîk, dengê wê gelerî hûn dizanin. Wê yê jî li ser dîsa erdhêjê stran gotibû. Hunermenda me Dengzelal Mayat Bulut, Mayat Bulut tu jî bi xêr hatî ser bernameyê. Xêr selamet, xêr selamet. Selamet rêz. Spas. Dîsa hunermendê me hêja bi rastî jî di rewşeke wisa awarte de hunermendê me wisa piştgiriyê bidin va projeyê wisa hunermendê me bibin tercümanê gelê Kurd hunermendekî dîsa wisa bi rûmet û dengzelal heval Rizgar Rizgar Duymaz. Merheba, xêr selamet. Rindin çawana ma barama te jî bi xêr be Figen heval Figen. Pir baş e evara jî evara jî silav dikim. Spas xweş û ne hemî jî bi xêr hatin ser vê bernameyê. Em hêvî dikinî. Spas baş e evara jî evara jî silav dikim. Spas xweş û ne hemî jî bi xêr hatin ser vê bernameyê. Erê hinek heval Rizgar dengê te yek lê heye herhalde tu bi du yayîna ketî ser bernameyê tu hinek ya sererast bikî bi hevalê Rêzûva ya baş bibe. Erê wek me di destpêkê de jî got em ê hîro bibin dengên Mexdûrê erdhêje em ê hîro hinek behsê hunermendê me çawa his kirin, çawa li qarşî li hember vêyê çawa alîkarî kirin ya jî bangawaziya wan çi ne, çi di dilê wan de em ê tev hev vana nîqaş bikin û em ê tev hev strana jî hinekê bêjin. Ez dixwazim ji heval Mam Birêz Piço pirs bikim. Heval Piço Ji bo vê erdhêjiyê tu çi difikirî, tu çi dibî, histê te çi ne, dilê te de çi heye? Welle hevalê Figen dilê min de gelek tiştekî pir ye. Tabii tiştekî pir pir bi girîng e. Burada hevalek bin erdhêjiyê de jiyana xwe dayîn sersaxiyê li wan re dixwazim. Ev birîndar jî şifayê dixwazim li wan re. Ê tiştek dest me de derneket, me ancak alîkariya aborî kir. Bi hevala va. Me deriyê xenik vekirin li Qonyê. Li hevala re. Tabii sebaba vê jî sîstema Tirkiye ava dike Sîstema nû ye. Ev sîstema va gelê me kuştin. Rast e. Di mendizê wan da berê di Müteahhitê wan da berê. Di müteahhita da berê, di belediya da berê, di yani komîna da. Rast e. Tabii vana destê vana giya da orada da. Ez dixwazim vana giştik yargılamış bun yani. Buna vana batın neba vana valek mirî. Rast e. Ev jî tabi sîstemik xirab dem dijîne. Rast e. Valla yani gelek pir yani dilê insan dişewte. Rast e. Yani tu dibê heme herin ber mehkeme mafê têkevin mafê mirovê xwe pirskin yani. Rast e, rast e, rast e. Rast e yani tabi rewşeke pir pir awarte ye. Nêzîkî di reqemê wan resmî de hemen hemen 4500 kesa can dayê. Va jî gî îhmala müteahhita emlakçiya îhmala Sey para qezanc bikin yani gî tiştê tiştê xirab çêkirin. Rast e. Yani mezel mezel wan re çêkirin gelê me kuştin. Rast e. Rast e. Peki heval Genco tu jî mesela li welat jiyan dikî em bêrî te yek bi yek va rewşa jiyan kir çawa ye rewş? Valla Hozan Figen yanî li gelê ser Tirkiye em gî xemgîn in yanî tiştekî baş boy me tine levan rona. Dehe memleket yani Hatay Meraşe va van herde va pom buna yani. Tiştek nemoye hurd memleketî. Yani va memleketana da işte xwasû xezûrê min ê hebûn. Boldiza min ê hebû lever Meraşê de. Hateye de hevalê min e mekteyê hebûn. Me beraber xwendibûn. İşte Gölbaşıya da loke xaltiyê min ê hebû. Yani her cikî de heval merlixî hebûn. Wela em sed û rawnî levir jî lewê rokê jî pir berf barî sor bû her derek. Ya em ê şuna kinê her derekê alîkariya wan bikinî yani afateke van herhalde li Tirkiyeyê de min temel newîst yani sed solî pêr va afateke van newiyê yani em ê pir xemgînî pir işte millet rehmetli bûn mirin bin erdhejê de man. Hani yine kaybın kaybı hene vendo bûyînê hene êk vendo bûyînê hene. Yani em em êk jeva şima çirekinî. Yani pirsiya me ev aslında em ê jeva şima toplumekê çin ava bikinî. Em ê vanek mal mal xelî işte ek işte merlixiyê xe mirî em ê çirekinî em ê çin vo birina hevdira bipiçinî. Em ê vana denkinî aslında. Rast e. Yani tabi lavir Ozan Figen Milletî xelkî Anatoliyê Tirkiye hemû top bûn bû ekonomîk alîkariya wan bikirin. Pir baş pir baş bû. Yani ez jî nav dibûm lever em tigerînî yani millet kesî negotiye ya min yardım kiriye işte min daye min wêrkê daye işte beriyê min da tune ne Tiştekî wan tune bû. Mîlet gî beriyê de çi hexere mîlet da şandin xwarin vexwarin. Ê tabî li lava derno yani em ê tayînî Orta Doğu coğrafyası yê. Yani sistemekî qilêr, sistemekî qirêj boyî gela sistemekî pîroz tune. Yani însanê depremeke de işte 4000 belki 100,000 merî te temrê. Rast e. Vana gî problem in. Em êk vana denkin işte. Em êk vana lava lavê roke ne. Em êk vê hetonî dûz bikîne em êk vana denkinî. Rast e. Tedî işte pekanê jî mesela proje xê derî ji mexdûra re vekin heye. Heya na teqrîben 150 ser pênce mal bi cî kirine. Wek te gotî jî bi rastî yanî Kurdên me Anatoliya Navîn jî her Kurdek, her însanek. Li hember vê erdhêjê bêdeng nema. Hinek got riyê qurûma re kirin, riyê saziya re alîkar kirin, hinek şahsî kir. Yani em ê vana hîn pir biaxifin, erê temaşa me hêja wek me got îro em ê bi hunermendê xwe hêja re sohbet dikin. Di her kesimeke civakê de her keskî xwe em bînî yê avoka xwe bi qelemê xwe anîn ziman, yê siyasetmer, siyasetvan bi gotinê xwe, bi siyaseta xwe mafê mexdûra diparêzin. Hunermendê me hêja jî yê bi sazê xwe, yê bi dengê xwe, bi stranê xwe yê bibin tercîmana histê me hemiya. Çimkî ewna li wê derê di bin erdê de mexdûr in, em jî li wan mêskinî bi wan dihişênî, dilê me bi wan têşê, em bi wan digrînî, em bi wan şad dibînî, em dibînî qek nebe, qek nebe du can ji ber ji bin enqaza derên kî her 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 tiştek bawerî ke yani her canek bawerî ke dide me. Ji bo wê mamosteyê me hêja Hozan Pişo tê hîro ji me re çi kijan stran dibî? Ez ê stranekê şînê we re bibêjim. Kerem ke. Kilamê ez çokon e. Tamam, kerem ke. Kelepçe ve hükümete zincire piye devre şelom debre دلال یار مدایکات مخالت لوکت یاسنگ من قال لا دورش یار مجاره گم دیه لوگو خب برنگ. دوه دوره یار مدای لوگو خوستیامو دوه تدا پیرکه خوش کریه لو کرنجیانه من قادر یار مدای لوگو خوستیامو دوه تدا پیرکه کود کریه لو کرنجیانه Gane gane xest xana gısne bale bişevte peşiye logo çitek şomege Gane gane gaze derde beşi xeyn xaşım logo rahmet yomege دوه دوره یار مدای که لوگو خوستیامو دوه دوره یار مدای که لوگو خوستیامو. Kimin sac hakim Allah tanışmış bom. Hele merak almaz bacı derdi yar ilan teve domene. Deve wane wane lo درشانه. دوا حتى دوا يوريا لوغو من لبسك يور مشنا حبس خلك لوغو حبس خونك دواشنا يوري ملومك سر اسمانك دوا دور یار مداک لوگو خمس یوگو تدا کا پیلکه کود کریا لوکر چیونه يار نبال دورش من حبسك استفادنا يار خكرنا لوغو برحم زنگي ده دیار یه متمدنی که مصر آسمان لو کرنا رسنگه دو دور یار مدای که لوگو توستیوگو تدا کا پیرکم خوش گریه لو کرنجیانه دگنا اینا لوگو درشینه من قال لا حجيار مجار المصطفى رولوغو لتلخينه بار قرار نام دورشی لوگو من بستینه من با داکات چیلال بچاب سری لوگو خببینه دو دور یار مدای که لوگو توستیوگو تدا کا پیرکه کود کریا لو کرنجیانه دور یار مدای که لوگو خقربانو سپاس جان. ساعت خوش. ساعت خوش. ساعت خوش. دنگ خوش. راستی دنگ رنده. هر چیا کی گراندنی. بله. هوال حالیس köprücü em hinek بوی که تماشا ما تا ناس بکن توش کناره em hinek تا ناس پرسا پرسیم. Te li min re got. Hevalê erê deng tê kerem ke. Xalîs kak Xalîs. Belê ez im ez. Navê min Xalis ez ji gundê Xelika Anatoliya Navîn. Rast e. Dengê te belê. Yekê min ez dixwazim silavê xwe ji gelê temaşa dikin guhdarên me. Belê ev hevalên ku Pêkanê de kar dikin, zorî zehmetiye de beşdariya programa xebat dikin, silav dikin. Rast e. Karê we jî karekî girîng e ji bo me hemiya. Lê silavê xwe ji hemî milletê me re, gelê me re dikişînim. Dizanî ev herdêşa em gelek pê êşen, ez jî weke ve hemiyan xemgîn im. Tabî mirov dikare pir tişta bêje lê her tişt ber çava ye zanî erdhêj tiştekî gelek giran e. Ev însanê me yekî rehmet bûyî Xwedê rehmeta xwe bide wan. Zanî mirov yani nikare tişta bê yani dilê me disekine û dicem de em lal dibîn zanî û qesikê em xem dibîn. Tabi her kesek jî zanî ev axa şîrîn welatê me her gav va tiştan dibîne te dîroka xwe de ji me berê dîtiyê. Lê tabi yani di dilê me de gelek tişt hene. Zanî em ca cara nikarin bêjin lê em wek stran dixwînin. Yani zehmet e zanî ji ber vê ez cîza ve hemiyan silav dikim û Yani bêm serkeftin. Te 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 mesela bes jî bava va jo got kir mesela Dengê te te birader. Dengê te terriye te Erê ez nizanim bûna çi. Ana baş e. Na baş. Tamam spas. Te jî mesela çawa his kir, te helbest jî çê kir, yani Belê. çawa tesîr ser te kir? Ya tabii zanî ez bi xwe li der welat dijim. Lê ruhê min xevnê xeyalê min her gav li welatê min e. Ez jî bi salan strana çê dikim. Ez dibîm ki yani ev axa şirîn însanê me, milletê me, gelê me her yani dîroka xwe, kultur her tiştê me dewlemend û rengîn e. Mirov dikare vana berdewam bike ne ji bîr bike zanî. Em stranê çê dikin. Ev zimanê me wek şîre dayikê min helal Ez dixwazim pê tiştan çekim, strana çekim û ji bîr nekim zanî me parastiye heta îro. Ez jî gore xwe gore xwe strana çê dikim. Strana li ser hêşa, li ser xizaniyê, li ser dil, li ser êvînê. Gelek jî stranê min hene. Belkî heval bizanin. Em ê îro gidar kin hineka. Belê. Em îro gidar kin. Ez ê na Mafê stranê jî bidim. Belê gelek spas. Lê ez jî gelek kêfxweş im ku yanî beşdariyê programa we dikim. Karê we jî zehmet e lê min dîsa jî yanî gerdora we îmkan rewşa we çi ye hûn dikin. Spas dikim ji bo vê. Ê tabii ev birî baweriya min birî baweriya min gelê min hergav heye. Dema ke herde erdhêj dibe însan dîza kolektîf yanî hev digirin, alîkariya hev dikin, piştgiriya hev dikin. Me di dîrokê de diyê û em dibînî jî zanî mîletekî fêdekar û xizmetkar e. Mîletekî dîrokî ye bi her şeklê zanî. Ji ber vê yanî nalîn û qîrîna me girîng e. Em xemgîn în zanî. Ji ber vê em strana dibêjin. Çend kef heb însan yani her kesek gore xwe alîkariye bi şekla cuda cuda dike. Lê va jî baş e zanî yani zehmet e. Rast. Tabii her kesek jî alê xwe de dike ama esasa me saziya me ne. Kampanya saziya me dest pê dikin em piştgiriyê didin saziya xwe çünkü em dizanin. Gava ku saziya me alîkariyê dikin em dizanin tige tige cîxe, tige malbata. Ji bo wê jî girîng e. Erê. Ji bo wê jî yanî bi wî avayî em ê ez ê hîn werim cem te, tê hîn ji me re strana jî bî. Belê serçavê min ez amade me. Erê niha ez heval Rizgar heval Rizgar Duymaz tu jî bi xêr hatî ser ekrana me careke din. Erê bi xêr selamet hûn jî bi xêr hatin ser sayê min ser çavê me. Hevalekî bira alîkariyê te dîza ji me programa te bi xêr be li ser navê PKNê. Ew hevalek li bira niha gudariyê me dike li miletê me ser zêde jî kes li me neske û ji wan gîska ji me heval. Erê wala heval figen ez dêm çi heval ez zaten gotina xwe ji dayê da ji destpêkê de ji bona vê okê bi ser me de wergerî gotin. Zade ji vir de ji alî parêk me kirî Xwedê jê razî bin me jê re şand li Tirkiye de jî çend hevalê me alîkarî kir me şand li Omere çend derê çend mal deri vekirine û qes kes hatine êna li Omere timene. Erê. İşte yani ez çi bêjim na destpêkê de ku me li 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 Facebookê me stir bi rastî na ji hûrê diza meskim yani dilê me pê dişe ez digrîm na xwarina kem tuxinî nav zarikê xwe rûtinim wallahi sivêm yani em rehetin ana lê lere tewê firmê dane yani jiyana me li vê nare cîre ben xerab bizanî jiyana me bi rastî cîre xerab bû ji bo însanê me Ji bo wê jî yani ez vê me çi yani netibên ez niha yani ser va tişna tiştekî bikti dest me re çi tê wek minek te hekê me aliyê Anatoliyê naviyên te top kirine dengbêjê me av dest me re işte kilameke û alîkarîke dengê me gêştî ku dere înşallah wana jî me re alîkarî bikin. Vay yani ew dest me re teyê bi rastî vaye em ê ji mine kek Xalis gotî ji dilê xwe de û ji ji dest me re tiştê ke me ji pêşkeş kirî ji ji gelê me re. Rast e aynî jî her bijî. Nîvana min nîvana min din heval Mayat Bulut Mayat Bulut tu jî bi xêr hatî. Ji bo vê tu çi dibêjî? Mesela hevala anî ziman ke got işte sûçe dewletê ye, dewlete îmar neçê çêkirine ke got nizam çir bûye. Yani ji bo wî vê tu çi tu çi dibêjî? Histê te çi ne, duyguê te çi ne? Heval maye te? Silav, silav rêz, silav hurmet ji mîvanê me li ser ekranê, mîvanê me li me guhdar dikin, gî bi xêr hatin. Hînka ez neketime şorê xwe li vê dere hevalê yaz dikine. Boyê Em ê wana heval maye te, em ê wana paşê bixwînin, ez naxwazim. Tamam. Tamam. Zatin gotine me zatin gotine ez bêm hevalêm zatû nane zimên. Yan li zivaya heye vaya îhmalkarîka pir mezin e. Pir ne hendik. Li vê durmê zatin ji me çi dest me de me ji me re em ê destî xwe bi destê hev milî xwe bi milî hev dinî em ê ji hev piştbaz derkevnî vê birnê xwe em ê bi xwe bikewînî. Wa birnek li me çebû em ê bi xwe bikewînî ve vaya jî bênkê War li kidare lerde keta dere bişate. Tay bogê jî hat li Anatolî navînê li oliyê me ket em şewtînî cigere me şewtîn. Ata dade me merlixiyê ma lê dere şewtî. Ez ê pira xemgînim şinak me denkim yani gerçekten ez ê şinak me denkim. Çünkü Me berê sûr me pirseke me time û em çima hatnî ji me alî xwe cîştin em çima hatnî xêra em hatnî işte dêmekî me eyne wî zamanî jî me wefateke vengê dî ke em ê hatnî em ê niha jî em ê li vê dere ne em ê li derê gelî xenî em ê li piştananî me nene em ê bi tenênî em ê henî em ê biqesxe zaten em ê alîkariyê xwe em ê dikinî Heta dest me rat zatin saleke here du sal her vagê ji me re vaj bare me me vê barî bikişînî. Gotina min gotina min vanan e. Rast e. Rast e. Yani bi rastî jî em ê em ê wisa bikinî. Heval Xalîs te got ez strana bixe dinêfsînim me bixe gotina û melodiya çê dikime ka em stranekê ji te gudar kin. Belê, belê, belê. Kervana dilê min westiyaye here ne xan ne rêvan kesêm nemaye. Wêran bûn gund û bajar ax û welat ne ar û ne jî evîndar kesêm nema. Sermaye berfeşlî newa bekerî Sermaye berfeşlî neşî bekerî Xwişk û bira dost û heval xanî sermetanî Xwişk û bira dost û heval xanî sermexanî Hey hawar, hey hawar ev çi herdhêje Hey hawar, hey hawar ev çi herdhêje Ev çi mişe kes nabêje dinya pêgêje Ev çi îşe kes nabêje dinya pêgêje Xwîndi barê ji ewra daykan binkevra Xwîndi barê ji ewra daykan binkevra Kalo pîr Birîn bere zarokî nevî Kalo pîr birîn bere zarokî nevî Hey hawar, hey hawar ev çi Helhêje Hey hawar Hey hawar Ev çi helhêje Ev çi wêşe bê dermana Dinya pêgêje Ev çi êşe kes nabêje Dinya pêgêje. Tu her bijî, tu her bijî, deng sax, baş. Seta te xweş. Wala seta te xweş. Ya na mirov Zanî dema ku mirov stranê dixwîne pê re diçe zanî yanî qas herdhêjeke girîngeke yanî gelek însanê me perîşan bê mal bê war man zanî yanî mirov naxwaze ki bifikire li ser vê meselê qas êşeke girîng e mezin e. Rast e. Rast e yanî êşekek neye ziman. Belê zanî yanî ev yanî milletê me bi wê şeklê Yani zehmetiyê dibîne zor e zanî ji ber vê. Ez dikarim straneke din ji we re bixwînim heval. Kerem ke. Kerem. Kî dikene, kî digire, male dinyê şişirîne. Kî dikene, kî digire, male dinyê şişirîne. Ciyê min te bostekê her dem, balî bo me kevireke. Ciyê min te bostekê her dem, balî bo me kevireke. Mirim mirim ji ber êşa, mirim mirim ji ber mala, mirim mirim gêjo dîna. Mirim mirim ji ber loma, mirim mirim ji ber mala, mirim mirim gêjo dîna. Ez xalîsim barkim herim nav xerîba bi dor kevim axa şirîn şîre helal Gundê xelkalê digerim Axa şirîn şîre helal Welatê xwelê digerim Mirim mirim ji ber loma Mirim mirim ji ber mana Mirim mirim gêjo dînim Hevalna min yaziyê we xwend we çi nivîsandî min xwendin min nek hozan Atîlla huro kare xe re nedo me loma nate ser ekranê huro ama li heftî din li bernameyê din em ê li hefteyê çi bikinî kî kima hozan Atîlla ware yayînê me ware yayînê me Mana ye ez ê na hiro ekê hebistanê ekê bixime Ozan Atîlla yazikî yazik kirî li ser aliyê me zelzelek bûyî ez ê hûn me zimên ez ê wê hûn me zimên ji bo wê ye qusirê me mekin hûn ê li vê dere Tinivsîn ne nek minoka gotiye em Hozan Atîlla yani Anatoliyê Navîn de gerçekten li vê li vê herdêjinê jî helbestek yazı kirî şore pêşek jî yazı kirî gerçekten saygı da duyuyorum. Ez min Tirkî tenkê de belki me yani şika Atilla ner Atilla me şik bir merik şinekir kware huru. Yani gerçekten qusrê me ji ef kin vayê ne qusreke mezin e welê deryaskirî nek mîna kun teyne. Hozan Atilla xortek pir delal e. Bûye ertêjiyê jî kula me pir rind çekirin. Em ê bixwazin ew jî me were ser ekranê gotinê xwe bêje. Genca, mekî yani Ozan pixe go ez li işim ablaga şinakim. Ez ik horo misada ve heye keçkê bûyî herdêjiyek şore pêşî yazı kirî yeke qut bixwînim. Mesela heval bizanin kî ez li şûnê Ozan Atîla li vê dere me Ozan Atîla heftî din înşallah em li çi hefte me kir ew ser bernameyê me. İnşallah. İzna heye ez ez ji Atilla yani Ozan Atilla da. Fermo fermo bibêje. Kerme fermo kerem. Maraş tu bin sermaye şuna kul û derdaye ciye aşiq mehsûnî hiro li şûne ti işnemaye. Adı yaman Bave nemirde. Her dilerzî şaş bû xekoba berde. Nemrûd zulmkar bû. Lê însanî xey pirî merd e. Entep, gula berfê ye. Çi li xeke lê tê ye. Car car aciz dibe, dilerize. Lê dilê xey mina belkî xetê ye. Amade rengî, tu çi qesa rindî. Tu dilê me giyo da çingî bilindî. Dinya tu çi me bê tî mîna xezala gundî. Heta ye tu bir behra ye şûna kal û pîra ye. Îskenderûn bajarekî delal e. Antakya ber mala dila ye. Vaya nivîsandina şore Atîla Ozan Atîla kizbûyî herdêje çekirî got abla got şûnê min hiro wine zimê. İnşallah dilê hevalek yo xişbû. Spasî min jaroj. Dengê min te ne? Belê. Belê. Erê. Hevala hêja bi rastî jî pir hunermendê me xwestin piştgiriyê bidin proja PKNê. Pir hunermendê me xwestin nêrînê xwe bînin ziman. Ana ez li ser vê derê jî hinekî dixwînim nêrîn têne ema nîvanê me gelek hene. Ji bo bernamayê ku nîvanê me gelekin hemî nîvanê me hunermendê me yê dûra programê yorumê we bixwînin bersivê bidin we ji bo wê em di bernameyê de nêrîna naxwînin ne ku em bê rêzbûnê dikine ema wexit em qazanc bikin her nêrînek ji me re rûmetek e her gotinek jî ji riyê me re ronahîk e. Ji bo wê spas heval maya te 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 însiyatîfa xwe anî û te stranên xwe jî gotin yanî te gotinê xwe jî gotin. Jina Kurd e bi xwediyê însiyatîf e. Yani ben xwest min xakira nor kusure me ez mekin. İşte me got ya jinê Kurd bi însiyatîf in yanî modatör û ferq nîne em însiyatîfa xwe bikar bînin. Heval genco te got tu li welat bûyî te yek bi yek jî yanî belkî erdhêjî jiyan jî kiriye ya jî te çû wê dere te dî mesela tiştêk em rojnama de dixwînî tiştêk me di programa de anî ziman em bênî te jî qet tiştekî wisa jiyan kir li wê derê. Ez hetanî evkê neçûm derek xelî neçûm hetanî Mêrsînê ez çûm lewr îşte me xwe girtin xwe xezûrê xera. Yani ama yani levir yani millet xaniyê xwe da her tiştek xwe hebûn İşte mala xwe çekirin paşê vê ertejiyê hat sedo dera derketin muhtaca şimikekê bûn tu zanî yanî însan min tabî vana dîn vana tiştine pirê giran in boy me yanî miri em ê îdin miriyo tewînê kî yanî înşallah pir mirina hûn ema mîlet ek mala xwe xelî duzana xwe xelîn bara memleketê din kirin ne îş ne mal ne xanin ne tişt ne Xwarin vexwarin îşte kinc, kol, tiştek tune. Tabî vana em ê çavê xwe tewînî. Hevalna pir tiştekî heqeten zor e. Yanî pir giran e. Yek vana bîwînî pir ve însana giran te. İnşallah düzelmiş be vana bênî çi em ê hevdir alîkariya wan bikinî. Em ê inşallah em ê vana bîr nawin vana bîr nawin va acina acine giran in vana bîr nawin ama em ê bipêcinî işte çirekî. Rast e. Ka heval genco em ji te jî stranekê gudar kin. Erê ez jî kilamekî bûye ertejiyê gotiyê gotine ertejiyê Erzincanê de 1939 de lewir Koçgiriyê de gundê Arix dayikakî vê kilamê gotiye ez bêm ji we re. Kerem. Li gundê Saran gava ku zelzele bû Lê lê anê 200 300 mezel veda Dilê lê lo lo lê lê lo lo Lê lê anê 200 300 mezel vedam Dilê lê lo lo lê lê lo. Hîvek wê ket hîva tijiye Lê lê anê di tenê xudanê xabû qîza Lê lê dayê yek nebû zava serê silgavê De lê lê lo lo lê lê lo lo Lê lê dayê yek nebû zava serê silgavê De lê lê lo lo lê lê lo lo. Tu her bijî, tu her bijî, deng xweş. Saet xweş, saet xweş. Rast bijî. Tu her bijî. Spas dikim. Yani Spas. bi tembûra tê xweş, rastî jî dengê Spas. me hîro geşt her çar parçe Kurdistanê, tevî li Rojava jî erdhêjî bû. Li wê derê jî pir mexdûr hene, li wê derê jî pir însan li derve mane, vê kon mane, vê mal mane. Rastî jî yanî rewşeke wisa hatiye serê me. Bi strana jî, bi yanî bi strana jî, bi helbesta jî belkî va hêsna biçûk jî têne zimankirinê ema ji bo wê jî destê we sax be. Hemê hunermendên me Anatoliya Navîn ku piştgiriyê didin va alîkarna. Na eval Rizgar ez dixwazim ji te vê pirs bikim. Bûyî em bênî proja PKK'ê nêrînê te çi ne? Bangaziyê te ji gel çi ne? Yani ji destpêkê de çi bêjim yani ji dest me re pêkane îro ak îro li Ewropa kembênê Parlamenta Kurd Anatoliyê Navîn ew ke ketîne pêşîn pêkane ê pêkan jî îro ez ê bixwazim ma projekê çêke li ser vê zirzelê li ser vê Ewkê Kurdê me wira ke çi dixwazine ji bo alîkarî yanê ma sîstemekê çêkin yanê ma organîze bikin pe çikî va va niha sûreceke dirêj e ne bê niha îro bû du hefte derbas bûn xelas bûn ne yanê hîn ji esle sorinê me mezin ji niha de dest pê dikin ji bo re jî ez ji pêkanê ez çi dixwazim ez dixwazim pêkana me öncülüğü vê ewkê bike ma avalê me kujan sorumlu ku derê me avala top kin em jî meset nav da dest me re çi tê em tiştekî çêkin kem ji va. İnsanê me ra Kurdê me ra kem alîkarîkê bikin. Ez ji pêkanê Ka ka em ji te jî stranekê gudar kin. Strana te jî mîro nazara ji boy me. Erê, spas. İstanbulê xelim. Tamam. Deferin kujan bêjin li xerîbiyê kero bêjin. Derdê pirin kujan bêjin li xerîbiyê kero bêjin. Mîna dara îş bermayê şev û roj ez dihejim. Mîna dara îş bermayê şev û roj ez dihejim. Daye zor e, babo zor e, xerîbiyê meriv dor e. Daye zor e, babo zor e, xerîbiyê meriv dor e. Welat xweş e, ne ji me dûr e. Ev gelek gotirin kor e. Welat xweş e, ne ji me dûr e. Ev gelek gotirin kor e. Gaziyên wan rojê berê şîn û şahî bûn her derê. Gaziyên wan rojê berê şîn û şahî bûn her derê. Em koçerê warê xebûn bûn reviyê reşte derê. Em koçerê warê xebûn bûn reviyê reşte derê. Daye zor e, babo zor e, li xerîbiyê meriv dûr e. Daye zor e, babo zor e, li xerîbiyê meriv dûr e. Welat xweş e, ne ji me dûr e. Her gelê mirin kor e. Welat xweş e, ne ji me dûr e. Her gelê mirin kor e. Saet Xweş, saet xweş. Yani bi rastî jî heval Rizgar dest te te xweş, destê te sax, ji bo tembûra te xweş. Spas. Dengê te xweş. Yani careke din em bangaziyê ji temaşexê hêjara dikin. Tedî pekane kampanya heye li ser her kesek derê ji mexdûra re veke. Ez dizanim li ser nivîsandina jî pir nêrîn hatine. Avukatê me nivîsandine, hinek temaşe me nivîsandine. Em silav û hurmetê xwe careke din ji gê re dişînin. Ji bo ku em dibên hunermendê me gelek in. Her kesek hestê xwe giran in riya televizyona me de hunermendê me hêja hîro hestê xwe tînin ziman hinek bi tembûra xwe hinek bi gotinê xwe hinek jî bi helbestê xwe tînin ziman. Yek tev me newinî jî hîro rastî jî em ê hinek bernameyê dijî çêkin. Ya muhîm ya herî muhîm hunermendê me rojeke wisa piştgiriyê bidin saziyê xwe bibin tercümana hestên gelê xwe ji bo wê jî nîvanê me hêja hîro li ba me ne. Tabii heval Mayata te jî stran çêkiribû. Ji bo ku her kesek derê xwe ji mexdûra re veke peyamê te çi ne ji bo wan însana tu çi dibêjî ya jî tu ji gel re çi dibêjî? Gotina min ji gel re çi zatin rizgar ne zimên Me di bin vî konî peqanê de ez dixwazim kî me civîna me tev ev dibe walîkariyê me tev ev dibe çi gerekmiş dike çi dixwaze mina fonekê her kesek ji herdê xe de me yardimê xe turke ku hûn jî pen pişûnegînin. De dixwazime yani rek din. Fone heyva sore vekiriye ya me em derê xe jê re vedikin. Wan derê xwe jêr vekin em ê heyfa sor jî em ê yardimê xwe jor re bişînî me giştik ji bikin ne tu yani hir û pênce xwe me sed xwe me ji ma îsanî me Kurdî li Ewropa ne hendike yani herkî ji marê xwe de derxe sed xwe pê dê vedike. Ez gelî gelî hevala gelî qûm vedixwazime. Tamam kam stranê te ji bo erdhêjiyê gidar kir. Kerem kir. Min wê bi strane min du dertlî Ozan Atîla ji tavê kirin. Seyek Ozan Atîla hore ne li wê dere me hevalê me qusirê me es nekin nek me şik newrî me şik bir merik zeman xetinew. Oy feleke xayine te çima li me ber kir te ocaxe me wer kir şûna me reş kir Va çi derd giran e vê derman e Xwan male me bi ser me da xelyan e Kal û pîre me zaroke me dev bave me di bin da mane Ay feleke xayine Te çima li me ber kir Şeva şev çay size Bandik me denge min kes navîze Bedene cansız et bin axeda Rahmet yanay Şevi saray Herdî buze Uy gele qomî dengê min avize Şeva reşe tarî Erdlerzê xwan xelî bû baraneke li ser me reşe li Adiyamanê li Amed el Heteye li Entebê barî. Xewera hat Qonya giriyan qere nalî Semil meşî wan egirî bi tizirdir bevara kalî. Dayik dilore tu bê ew çi derde Mirî feleke bese pîstî min berde Bi hezara bê kefen ketine Wî bin herde Oy feleke Xayine telime çirkir Havar havar zalim dünya havar. Tene malî tene jiyan Li vana bê serma bê şeveka sor Wek mîna daristaneka bêdar Ay feleke xayine te çima ez me ver kir Dîsa çale zivistane Bes baranek li me tare Ku li pîre me zarokê me li her del dermane Me zarokê se salî çar salî Bûn dikine babane Ne mêmanî bê xudane Oy feleke xayine Te çima li me ver kir Tacaxe me wer kir Şûna me reş kir. Her bijî dest sax. Her bijî. Her Xweş, xweş. Saet xweş. Saeta te xweş wek me got hunermendê me hîro bi sazê xwe bi dengê xwe histê xwe tînin ziman bi dengê xwe dîsa bi sazê xwe piştgiriyê didin her kesek derê xwe ji mexdûrê erdhejê re veke. Tabî yek ji wan jî dîsa mamoste Hozan Piço ye. Ê Hozan Piço te gavê din got te got va qatliyama hinek jî lome müteahhita ye lome emlakçiya ye. Yanê bi dîtinê te va îhmala gî ya dewletê û. İhmala dewletê ya koyê a belediye ew ko kent dikin didine dê herin. Rast e. Sekî para qazanc bikin işte gel dikujin ne. Rast e. Tu nawiniyekî ya yekî mendizikî î projekê çê dikiye rojê dîn texsê ku pirrê mezin dikine binxe bi pere ne. Ê van perana gî bi torpîlê têne. Ê îmar îmar dê sê qata çêkin ev tere torpîl dikin terin dê me şeş deq şeş qata dew du qata. Qesik dilxweş du e. Hema li vira de jî gel dimiriye. Em gelek vana baş bizanin. Yani suçdar in. Devlet jî suçdar e, sistem jî suçdar e, gel jî suçdar e. Êk proje çêdikin jî suçdar in. Yani çimot çimotê kalitesiz davenê, her esin kalitesiz davenê. Rast. Ji esin dibirin ez çimotê dibirin. Her tişkî dibirine. Mana wê ez dixwazim Kurdê me ana doliye deriyê xwe vekin. Paqanê jî spas dikim. Rast e. Îdane pêşiye gel jî pa piştê xwe pê dinê bi organîzeyek baş bikin. Yani hunermendê xwe ba giya top kin, ba konsera bidin, perek top kirîn, ba bi pakene din. Rast e. Ba bi gelê me gê. Ez vira giya spas dikim. Yani gelek tişkî pir girînik e, tişkî xemgîn e, tişkî yani dilêşandinek mezin e. Rast e. Yani em pera naxwazin em dibên her kesek derê xwe veke bi organîze pekane û koordine HDP re. Belê. Yani em bikin organîze û em bikin piştgiriyê bevdin em ne bi serî xwe tişt top nekine. Rast e. Ê ka em işte jî straneke di jî gudar kinî. Hej stranek aliya me bibêjim. Kerem. Sa. Li vira jî Xalîs e spas dikim. Xalîs stranek baş anî ziman. Tabii ben spas e. Xalis gore gore dengi me stran ke ji me re çêkel me re bişîne. Belki ser çavê min, ser çavê min, her gava. Felekê xayine te ji ra li min akir Tekane min ji nav kana da rakir Te mala min xira kir Te zar zeçe min be xwedî min ji te li warta perîşan kir Felekê yaman e xayinê yaman e Bêbextê yaman e yaman e Lê avê lê avê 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 fele xayinê wey. Deve babarenine va payizim Komele delê min ezîzim Deve komele bese min guneyim Qalsiz bese min guneyim. Komel zedengê xewa derkim Gazar reşber feze amaro bixeber kim Gazabem kemel xewa sverakin Piya berin kincorakin Deve komel besem ben göneyim Pesmam besem ben göneyim Deve hıcı tekesi ben teneyim Parasız besem ben göneyim. Komel pêmesta diye geremin dedi riya men diye beremin Komel zemale xew barkim Gaza sebat nebatel ser syarkim Gaza bam leber qapi kef yokim Deve komel bes men göneyim Pesmam bes men göneyim Deve hıcı tekesi men teneyim Komel bes men göneyim. Deve komel hatta men tele bere sultani Deve de qurbana mçma khater ter nedoili Deve komel bas men göneyim Pesmam bas men göneyim. Deve komel bas. Mele gane Pesma me bes. Spas, spas. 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 Dengê xe herhalde qut bû. Spas. Dengê mamoste qut bû. Çir bû herhalde teknîka wî de problem derket. Erê vanê me hêja em giran giran têne dawiye bernamayê. Em ê ji we her yek ji we êdin gotinê we dawiyê stranê we dawiyê temam bikin bername. Her yek her hunermendekî me îro hestê xwe bîne ziman. Heval heval Halîs gotinê te dawiyê û bi straneke te em berdewam bikin. Belê, Wî ke belê, hemû spas. hunermendê me her yek straneke xwe dijî bê. Û peyamê xwe dawiye ji bo projeyê pêkane peyamê xwe ji bo gel yê bîne ziman û stranê xwe ji bê em ê din giran giran ber ve bernameyê herin. Kerem Na, na va stranê dawî ne fiyen. Yani her yek straneke xwe dawiye bêje. În sıra te jî te ke bikin. Spas bû dengê te mamoste. Belê. Na ev temaşeyan hêja me guhdar dikin. Berpirsyar û rêberiya ku hûn dikin pêkan gelek girîng e ji bo me. Rêberiya we ez bawer im ev digêje gelê me alîkariyek hûn dikin bi her şeklê. Lê tabî her tişt ber çavê zanî yanî ev bajarên dîrokî bi mîlyonan sala di pênc deqe de wenda dibe. Yanî ev kultur, ev dîrok, ev axa şîrîn bav û kalên tarîxa wan, dîroka wan tê de derbas bû, çîrok, xewn, xeyal her tişt rojekê de wenda bû. Yanî wenda dibe. Yani mirov mirov şaş dibe zê vê va tiştan vê herdhêjê vay tradejiyê mezin çawa bînin zimên. Yani nikarin. Ji pêşê de jî yani dilê me disekine em lal Rast e. Erê. Di deqeyek hundirê pênc deqa de wenda dibe. Rast e. Yani ev tiştekî yani stratejiyeke mezin e zanî mirov dike. Lê ev însanê îro ke merivê xwe malbat zar zêç hemiyan însanê xwe wenda kirî tu vir de yani ruh psikolojiya wan car caran mirov dibe yani çawa dibe. Çawa yani jiyana wan çawa bimeşe. Ji bo ve yani alîkarî bi her şeklê yani alîkariya wan însanan me çawa bikin. Ne ji bo aliyê aboriyê de. Dilê wan, rihê wan, psikolojiya wan, xewnê wan. Yani gelek zehmet e. Ji ber vê yani derdora imkan, rewşa yani çi dibe mirov vê bike. Yani ber vê. Ez ê dîsa jî yani spas dikim ke hûn yani va rêberiya va tiştan dikin. û karê we jî zehmet e lê ji bo me gelek girîng e. Ez vê jî bêm em Zimanê gelin em çavê dila û zimanê evîn û derd û êşanî. Eger ki hûn hunermendê xwe nebînin û neparêzin yanî cenga me jî nameşe. Ê rast e hunermendê me jî di rojê wisa hesdar in alîkariyê didin peyamê xwe dibên. Ka em strana tê dawiyê helgirin. Were hevalo Were Muhammedo Were hevalo Were Muhammedo Ev çi hal e em tê danî Ev çi rewş e Were hevalo Were hevalo Tu doktorî tu dizanî Were heval û Mihemedo Deka penûsê xwe dexe ji me re tiştekî binivîsîne. Ji va derd û kula hesirkê çava dayik û xwişka. Mirazê miraz xaza de were hevalo. Were pismamo. Were hevalo. Eba meke, keçen meke, keçey mi xurti dilki meke. Eba meke, keçen meke, keçey mi xurti dilki meke. Çav beleka min li ser kaniyê ji ber xeva pir dikene kenê xwe mala dinê Boya dibimrim li vê derê Xeba meke, xeçen meke Keçê Erê. Erê. Spas. Spas hevalê Rizgar. Şey heval Halîs. Dengê te çû? Teknik bû, teknik xet erza yani interneta xwe nekişand. İnterneta xwe nekişand rast e. Yani bi rastî jî bernameyeke pir pir girîng e. Hunermendê me li cem me ne. Heval heval Genco. Belê. Te got malbata min li wê derê bê we çû anî. Pekî Yek hatinî cem te behsa çi dikirin, çi his kirin yanî. Ya. Ya Genco yeke bi yek jiyan kiriye wan hevalan re Gencoyên baş bizane tabii. Niha min işte baldiza xwe va em li malekê bûn işte em ê ben dem dikinê ez jî qala tiştin dikime mesela pirsna dikime Weng yek cara yê min nayîzîne tu zanî. Ez qala tişt dikime ê weng la min bes dikin ama her şey xêl niyê la min in. Yani heqeten heval Figen tiştekî pir giran e. Niha tiştekî tiştekî piçûk me venda kir xere min wîr kê işte kilida mala xwe venda kir ez du rûyo ber ketim yani min got Ev kilda lakim min venda kiriye. Merkê malê xê venda kirine tu zanî? Yani na îş, na guç, na xanin, na tişt, na kinç kol tiştek nemaye. Yani boy van tiştek pir zor e, heqeten pir zehmet e. Yani ê tevînekî kurkê xê hene, kurkêk naye çirekine, çi bixwine, çi vexine, çing herine mekteye, laki bimene. İşte Çexa xwedî kine va tiştê yekî bara barekî giran e yanî ez î em em yanî yek melixê xe mir xerê tu tewî ya ya işte sebir ke işte vayê li serî me giyê falan ema însanî dû vî da şuna kî tiştekî bî yanî bî çi Bî çi dûrî bî çi yanî Yani tiştek şina kî vî birinê bipiçê zehmet e zor e. Niha kurmanca me qir şêrê jî kurdên qir şêrê jî nêzikê sed mal ek erdhêjiyê de mala xwe qeyb kirê re vekirin. Min heta du sek heval re dan kirin. Min got îhtiyaca ve çi ye falan. Bahsa ew ke kirin. Gotin kurmanca qir şêrê pir alîkariya me dan. Heqeten. İlgiye xwe alaqa xwe dana. Niha hevalkî min mekte ye Hozan Figen. Kerem ke. İşte tu xaniyê xwe ye mala ka xwe ye bo havînê terna işte dengiz mengiz e. Gu kî ma min ev mala gu ew kira vekiriye. Erdhejiyê de mala xwe qeyb kirinî. Yani ek Ewropayê de jiyana xwe berdewam dikin ez dizanim me li memleket bo yo havîne malê xwe hene daya li döşelê. Ê boş dostîne. Ma îsal ma îsal nerin leva malan nemen. Ma malê xwe ek erdhejiyê de mala xwe qeyb kirî re vekin. Ma saleke nerin. Ma saleke verin bo merlixê xwe bimen. Nizam her mesele bimen ama va yani sorumluluğu me giyoye. Yani insan te yani bêçare bûyîn bêçare bûyîn tiştekî pirî zor e. Yani va afata da am em gî bêçare manî. Destma de tiştek nat. Me şina kir. Em ê em ê îdin bi va axa pîroz da em ê dixwazin kî mîna însana jiyana xwe berdewam kinî. Em ê îdin bi depremê de mirinê naxwazinî. Em ê dixwazin kî yanî va teyne fay hatları. Ê fay hatları ku derê de terne ez nizanim. Tu nizanî. Îşe me ne ew e. Ama îşe dewletê îşe dewletê vana bizane işte levir xoniyo çeneke denetleme bike vana tene soruna devlete jî. Yani millet işte tikevina ev ke pere xe heyînî tevine em hernî xaniyê xe çekinî işte mutehitliği bikinî hesin da te dizine işte xaliyê de te dizine işte malê tixelene veng. İnşallah vaya pamagiyo dersekî be. Lazım be. Rast. İnşallah. İnşallah. Em coka din xatna van newîn inşallah. İnşallah. Ka heval genco em işte straneke dij gudarkin. Ha jî kulamekî dirêj bixwînim ji were. Bêje dayê bêje bêjî Gulê dilê sebirê jî Berem didin xeribiyê çi dibêjî Eman gidî wê dunyayê De bêje dayê bêje bêjî Kulê dilê sebirê jî Berem didine xeribiyê çi dibêjî Eman gidî wey dinyayê. Ez nexweş im îlanakî Tu çima derê nakî Ez ê bimirim min bawer nakî Êdî diçim qedeynakî Ez nexweş. Xweşim mîna nakî Tu çima derê min venakî Ez ê dimirim bawer nakî Êdî diçim qedeyna. Bêje bavo bêje dayê Heylo bira xwişkê xayê Emrê çûyî paşta nayê Kesî ra namîne karê bi dinyayê De bêje bavo bêje dayê Heylo bira xwişkê xayê Emrê çûyî paşta nayê Kesî ra namîne karê vî dinyayê. Xweş. Wek min gava dijî go em ê de giran giran terinê tabî dawiye bernameyê. Ez ji heval maya te jî gotinê wê dawiye û gotinê wê strana wê dawiye heydigirim. Û dura wê jî heval Rizgar û dura wê jî heval mamosta Miçû. Hevala me ya te gudar gotine ta dawiye û straneke dawiye. Walla gotina min dayiye heval Fiken ji bo vê bernameyek te vekirî damûnayên wareke ji bo vê rojê hevhêje hevala gişka gorê dilî cîgare xwe çink şatê çik çink şawte ê ve ûnane zimîn gişka jî yani vebê xaniyê me jî gişka yani omar jî gişka xaniyê xwe jê vekirine Mesrafê wana jî tune ser xwe. Yani çi dest me re tem dikin. Hura ez bixe jî yani dest min re çi hat ez ku wê bikime. Ez lê nam yani lê sêr nakim. Ew de bavê me ne ge ata dede me ne nê yadin. Minak genco gotî em îsal ji her nî ba xudane xwe îznê xwe derbas kir. Em em nernî. Em îsal nernî îzne pere bîletê xwe kem bişîn. Şora min dayê vaye. Spas dikim ji bo hevala spaziyê mişter ra peqane ra ben organizeke rind ben bernamana ve dikine de bavê me dîsa nane meydanê me me dîsa hiro koke xe em ji kida hatnî ew nabûne nîvanî me. Rast. Ew bûne nîvan me hat şûna ane me bi te vekirin nîvane me ne. Hetik dest me re hat kemî sal ner nîz nexneknî kem pere xê bilata kem bişînî me pê salekê ew jî kurkê xe bişînin mekteba me pê îşe xe bikin me ew rehet bikin psikolojî gê psikolojî gê bozmiş bî yani meka psikolojî dê nema male xe gitî çî saniyeke de xelan wenda kirin. Ve yê jî em ancak xweş bikinî, em rind bikinî. Em ê berin ana em ê rind bikinî. Ez kilamê xwe dayê jî hevalê Erqan Jerbê. Kerem ki. Çiya baniya reşkiredan Harekî şên dilem dadan Çiya baniya reşgiredan Warekî şên dilem dadan Bülbül ser gula da giriya. Şehîd maye hevale min hevale Ruqay. Bülbül ser gula da giriya Şehîd maye hevale min hevale Ruqay. Bikin cavat her deda Xulya welat giçavada Resme dayike xet berye do Şehîd maye hevale min Bikin cavat her dedo Xulya welat giçavada Resme dayike xet berye do Şehîd maye hevale min. Tu kefenî li te nakim Ez ê destê te henekim. Tu kefenî li te nakim Ez ê destê te henekim. Welat ji te re dergîst bikim Şehîd maye hevale min hevale Ruqay. Welat ji te re dergîst bikim Şehîd maye hevale min hevale Ruqay. Bikin cava di her de xulya welat giçava da resme dayike xet berye da şehîd maye hevale min. Bikin cava di her de da xulya welat giçava da resme dayike xet berye da şehîd maye gelê me oy. Spas heval Mayata, spas bûyî tevlêbûna te Spas, jî. spas, spas, xweş, saet xweş. Deng xweş. Tabii em lêborînê xwe ji heval Halis jî dixwazin înterneta wê xwe strana wê jî nivî ma û ama mixabin wexت tune wexت hebiyo min mafe straneke dijî vêdayê. Hunermendê me mesela heval Rizgar em dixwazin dengê wî careke dijî bihûzin gotinê wî dawî jî helgirin. Îro me got him roj roja strana ye jî him roj roja ku em baxifin jî hestê xwe jî bînin ziman. Hîro mixabin we jî piştgiriya xwe bi stranê xwe bi sazê xwe da va kampaniyê pekane. Heval Rizgar ez gotinê ta dawiye û straneke ta dawiyê jî bikim. Ser serê ser çawa. Spas. Erê ez çi bêjim îro em li vira ji bo meselekê li vira nî. Ev tiştekî pirî girîng e. Ama tiştê dinê ke ez dixwazim ê dudiyan jî em her car mesela dengbêjê me Kurdê me Anatoliyê navîn ma him de nebin programa gavangana ji mehekê ji du ma carekê tu çekî ma heval him de nebin ma zarokê me li vira zimanê me fêr bin ma kulamê me bere bizanin ez dixwazim ma him de nebin yani em her car ji mehekê ji du ma cikê carekê em ben programeke çekin heval fîgen li ser navê ser navê pêkanê Çikî ez naxwazim ma min do bin belkî cî me kes jî neke ez ê ji te re rast bêjim. Ji bo wê jî ji bo wê jî ez dixwazim tiştekî wisa çekin wekî dî ji me tiştekî gotin li ser navê pêkanê ma projekê çeke li ser riyê wana kem em ji piyê wan dinî wana çi dixwazin em jî gor wan hereket kirin. Ez vê dixwazim. Spas. Ka em strana tê dawiyê jî bigirin. Erê kejarekê bixwîne. Heval cîran qelemare. Îdin bese li vegere dema bere li beriyê Şidê dote li bersiyê Bi berzandin te kelandin bermaliya kewaniyê Ez ê te me ez ê te me mîna çiyakî li pişta te me Ez ê te me ez ê te me mîna çiyakî li pişta te me Weka min ê qeme girî heta mirinê li ba te me Were dayikê me keşînê Ez ê li ba te me. Dema berê me kar dike, dayika pîrê kevîr dike, kulorê germe rol dike, bi halê xwe şükür dike. Havî çûye va peyîze, keka dilê dîsa îzîze. Bela bûnî li dinyayê kes dengê kesî nabîze. Ez ê te me, ez ê te me, mîna çiyakî li pişta te me. Ez ê te me, ez ê te me, mîna çiyakî li pişta te me. Dayika min ê qemerî heta mirinê li ba te me. Were dayikê me keşînê ez ê li ba te me. Spas, spas heval Rizgar, spas ji bo Her bijî. Her bijî. Spas ji bo dengê te jî. Gerçekten jî yani vê kampanya hûn jî wek hunermend li her derkê belav bikin ji temaşe xera bêjin çi qas mal deriyê mala vebû bi qas însan bi cît dibin û qas mağdur bi mal dibin bi cît dibin bi war dibin. Heval mamoste Miço em ji te jî gotine ta dawiyê jî bigirim û straneke ta dawiyê jî heyl bigirim. Hevalê delal û hêjan ez bira gotinê min dayî em va tiştkî bi wijdanî ye, tiştkî bi însanetî ye. Em gelek dest tê xe wijdanê xe din, deriyê xe li gelî xe re vekin. Gundê me jî nêzika çel pênce merî hatiye hin çelkî li Qoynê. Rast e. Di gundê me de jî yanî alîkerî heye. Hevalê kes lê re deyn dikim hene. Yani va tiştekî ijdanî ye, tiştî yani va so serê me de ji were. Xeca ber çavan re bibin, bibêje va ser me de bihata min e çi bikira. Yani pî basik gel dikeştin, pî baskê me gelek keştine. Em xin ji boy aboriyê me tişkî bikin, tiştik destê me gêştê me bikin. Rast e. Ez vira spas dikim, ez bang gelê xe dikim inşallah gê alîkarî bikin. Spas. Ez bawerim jê bikin yani. Spas. Kam strana tê dawiyê jî helgirin. Were helal delali male were bilalo were bilalo were bilalo هذا ما شاف دلالي مالي ولا مالي ضايق بقربانه ولا مالي ولا مالي ولا هلالو ولا بلالو ضايق بقربانه ولا بلالو ولا بلالو لو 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 لو. Dibêjin delalî malê Zel malo narim malo narim malo Hele de qurbana wezet saxarî me nadim serî xewa Tirdemo tirdemo Hengeze bay kilala delalî malê Were male dayik bi qurbana Were male were male Delalî malê dayik bi qurbana Were male Debesim delalî malê Vaçerone Wezete navînem Dibeje delalî malê Çavê min li derye qetiyan Zebejim lala delalî malê Were male dayik bi qurbano Were male were hey lo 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 Gere hey lo lo Dile dayiko te şevityo Were wi lo lo were wi lo lo were wi lo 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 Delali male were male Bingol şebete mecdumane Megrib megrib Daib megrib Veskirkete nabdun done Zaman khero em tedane Spas hevalê delal wêjan. Saet xoş, saet xoş. Saet xoş. Xoş. Spas Her bijî. Serê spas ji bo tevlêbûna te jî. Ez jî spas dikim hevalê hatî ser ekranê hevalê ki stran ji we nas kirin ez gelek kêfxweş bûm silav û rêzê min li we hemû re. Niha serê hevalên hêja nîvanên min ên delal ez ê îro bername xwe bi strana heval Genco biqetînim. Hîn min mafê stranê jî mafê gotinê wî yê dawî jî ez bigirim. û heval Genco ez gotinê te dawiyê bigirim ji gotinê te şiv ez xatirê xwe bixwazim paşê tu yê stranê bêjî û em ê bernama xwe qapat bikin. Min gotiwe heral. No no tu yeke din jî bêjî. Yeka din bêjim. Erê erê. Ha dawiyê gotinê xem gotinê te peyama te bigirim. Walla me her kesî re silav pir alîkarîkê pir baş bû bo programa. Em ê daviye va programa înşallah ne em ê çekinî em ê belkî konser em ê konserê çekinî bedewa em ê wernî perek top bûye em ê bişînî heyva sorê işte quruma em ê alîkariye işte ertêjê de manî re bikinî. Yani çi destê me de hatiye em ê çekinî din. Hunermend jî bi kulame xe alîkariyê bidine. Gotina min vana ne. Erê temaşevanên hêja spas ji bo ku nîvanê min tev li bernameyê me îro bûn piştgirî dane vê kampanyayê pekane ji bo stranê wan wek me got ya her meslegek her kesimeke civakê hinek bi qelemê xwe tişta tînin ziman, hinek bi axaftina xwe mafê mexdûra diparêzin, hinek jî bi hîstê xwe wek hunermendê ku îro tev li me bûnî stranê xwe tînin ziman û bi dengê xwe tev li bernameyê me bûn.